Hejmara duyem a kovara Pîskolojî Kurdî. Pîskolojî Kurdî piştî hejmara xwe ya yekem ku li ser mijarên şer û travmayê rawestiye bû, bi hejmara xwe ya duyem bi mijara tedawîkirina riyên travmayê derket pêşberî xwendevanên xwe. Pîskolojî Kurdî di hejmara xwe ya yekem de li ser şer û travmayê rawestiya bû. Bi xwendevanên xwe re hûrguliyên travma, cureyên travmayê, Pêzanînên travmayê, piştî travmayê stres û xirabûna kesayetê, nemaze jî ev bandorên li ser zarokan rawestiyabû. Psîkolojî Kurdî, di hejmara xwe ya duyem de jî bi giranî nivîsên li ser tedawîkirina riyên travmayê rawestiyaye. Nemaze di rewşên derasayî û acîl de divê malbat, derdor, mamoste û kesên pispor bi zarokan re divê çawa bikevin têkilî, bi nivîsan berfireh kiriye. Hin nivîskar û nivîsên wan ên ku di vê hejmarê de weşiyane ev in. Profesor Doktor Jan Îlhan Kizilhan, li ser derûniya aşîtiyê. Psîkiyatrîst Doktor Belinda Maşallah, ji tramvayê ber bi başbûnê ve. Psîkolog Darius Winzer, MDR, di terapiya NSPT de. Alîkarê doçent Doktor Murat Paker re guftûgoya şer, koç û travma. Psîkolog Mihemed Elî Alûcî, derûnperwerdekiriya trawmayê. Pisporê têgihiştina zarokan Nazdar Mihemed, trawma di jiyana zarokan de û derûndermaniya hunerî. Pisporê dramayê Sînem Yarûk, bi dramaya afirîner ji bêhnstandin û bedenê haydar bûn. Psîkolog Siyabend Aslan, Nexweşiya anksiyeteyê, Psîkolog Îsmaîl Guven, Xerabetiyê anksiyeteyê, Psîkolog Rewşen Remakî, Bengîtiya trawmatîk, Nivîskar Tengezar Marînî, EMDR, Dermanfiroş Etman Yavuz, Antîdepresan, Kenan Kedkar, Çîroka Taswasî û danasîna fîlma Ez Tsubasa me, derhêner Bilal Korkut.